Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcûlenama Sêdayê Mala Xelîlê Sêrtî em gihane dersa çardeha. Dibê mebhes û elamat saetî. Ev behsa hat behsa elametê qiyametê de ne. Roja dawî yomul axir, roja dawiya dinyayê gotê. Elamet ji bo saetî ra pir in. Bi gelkî ji ferzan, bi kulê ji ferzana bawer kirin. Elamet ji saetê re yanî ji qiyametê re pir in. Bi kulê yanî bi hemûa ji ferzaya bawer kirin. Yanî ferz e ku em bi hemû elametan bawer bikin. Ew çi ne? Ê piçûk zehf in. Lê belê hineke niha ê mezin hindik in ê wa bêjê. Zuhûrbûna Mehdî xurûca Decal dê nazil bê Îsa ji bo zî zelal. Zuhûrbûna Mehdî, Mehdî aleyhîsselam ew ê zahir bibe. Xurûca Decal, Decal ew ê derkeve. Ew ê kî dibe ez îlahê we me, ez xwedayê we me. Ê kafir wê bawer bikin. Mehdî ew ê ku li ser destê wî însan wê hîdayet bibin. Wê dinyayê tije wilo huzûr û xweşî û edalet bike. Dê nazil bê Îsa ji bo zî zelal. Îsa wê nazil bê ji bo vayê ji rê derketî yanî ji bo va fillah û yehûdiya wê derkevê. Ev fillah û yehûdiyê got bê Îsa kurê Xwedê ye û Yehûdî dibê me Îsa kuştiye û filaha jî bawer kir dibe Îsa hatiye kuştin. Îsa nehatiye kuştin li asîmana ye, Allah Teala wî hilda asîmana û wê di axirê zeman de wê werê. Amel dê bi şer'a nebiyê me ket, xeracî we dînê filan berze ket. Wê Îsa gava hat û wê bi şerîeta Muhammed aleyhîsselatu weselam bi Quranê wê emel bike. Ne got yanî wê bi Încîlê emel bike, wê ne bi pêxembertî were. Dîsa wê bi ummeta yanî yê bê ferdek ji ferdê ummeta Muhammed aleyhîsselatu weselam û wê xeracê yanî vergiyê û cizyê û dînê filaha wê betal bike. Vêga heta niha Beriya ku Îsa were, ev Yehûdî û Filehê ku di nav dewleta Îslamê de bin, karin li ser dînê xwe bin. Cizya xwe bidin, vêrgiya xwe bidin û li ser dînê xwe bin em eleqa xwe banayên. Lê ku Îsa hat, qebûl nake, vêrgiyê jî ji wan qebûl nake. Ya hûn ê misliman bibin yan ez ê bi we re herbê bikim, ez ê we bikujim. Û ji xwe ayeta pîroz bê we în min ehlil kîtabî îlla leyu'mînenne bîhî qeble mewtîhî. Ti ehlul kîtab yanî file û yehûdî namênin îlla wê îmanê bênin. Yanî dema ku Îsa hat wê hakimiyeta dinyayê, rêveberiya dinyayê îslam wê di bin kontrola wî de bê. Ev mezinatî û otorîte û ji destê file û yehûdiya wê derkeve. Dînê file û yehûdiya wê betal bê. File û yehûdî wê bawer bikin ku êdî Îsa ebdê Allah Teala ye, ne kurê Allah Teala ye û nehatiye kuştin. Niha hinek ehmeq û cahil derketina dibê em Îsa ne. Xwe dikine Îsa. Gelek in derketina û wan nas dikin. Heta hinek goya berê talebê Rîsalê Nûr bûn. Vê dawiyê wa jî got em Îsa ne. Xwe kirine Îsa û hinek ehmeq ne ji wa bawer kir. Ya û ka gava ku Îsa hat, edalet wê li dinyayê çêbê, wê hukm kevê destê wî de. Ya wê got bêjê Îsa ya 40 50 sal e miriya û hê di zemanê wî de jî û hê jî kufr hakim e û hê jî kufr hakim e û hê jî file û yehûdî li dinyayê hukm dikin. Ji paş 70 salan neqil dê bibit di qebra nebiyê me medfûnî bit. Ji paş 70 sala wê neqil bibê yanî wê bimrê û di qebra nebiyê me de medfûn bibit. Wê di rex qebra pêxemberê me de ew jê werê veşartin. Wa Ya'cûc û Me'cûc got pir heybet in. Ya'cûc û Me'cûc ew jî qewmek bûn, însan bûn, zehf bi tirs in. Îskender wa kire pişta dîwarekî de ya pişta wî dîwarî de na. Di gel Dabbetul Arzê roj derketin û Dabbetul Arz jî ew jî elemetekî qiyametê ye. Dabbetul Arz ew jî heywaneke wê derkeve û li ser wê erdê wê bigerê û bi însanan re biştexilê, ev tu kafirî û tu mislimanî. Ev cennetî ye û ev cehnemî ye wê ji wan re bêje. Û roj derketin. Roj wê ji roava ve derkevê. Niha rojhilat di vir ve, wê re ji vir ve ji mexrib ve wê derkevê. Ji mexrib ve ew go ji wê derkevit, deriyê tewbeyê dê li me dakevit. Ji mexrib ve wetê go roj derket, îdî deriyê tewbê wê li me werê girtin. A deriyê tewbeyê werê girtin. Hedîsa Decalî hemî hifiz kin, modamî ji fitna wî tawîzî kin. Hedîsa Decal, mesela Decal hemû hifiz bikin û dewamî ji fitna wî tawîz bikin be ya Rabbî me muhafaza bike hewza me bike ji fitna Decal. Decal kesek a insana ji rê derdixê, tebî kafir tenê wê baweriyê pê bênin gav ya Xuda ya, misliman baweriyê pê nayênin. Evana hê Îsa nehatiye, Mehdî hê nehatiye, Dabetül Ard hê nehatiye, Decal hê nerabûye, Yacûc û Macûc hê derneketina. Ev nehdê elemetê mezin in hê evana derneketina di axirê zeman de ew jê derkevin. Lê elemetê piçûk zehf in. Mesela Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye, wê zemanek derkeve pîrek in a bi cil in lê rût û tazî ne. Wê meyla zilama bikişêne baskî xwe be. Te got birê ve diçin jî wilo xwe meylî birê ve diçin û meyla bala zilama dikişêne ji xwe re û pora serê xwe al pişta serê xwe dikine gulok. A bi cil in lê rût û tazî ne weke vayê niha vî zemanî. Û wê hinek derkevin di destê wa de tiştine weka dûvê çêleka hene û zulm in. Di bin emrê fermaneyê sultanê zalim û serok û mezinê zalimê dewletê de bi emr û fermana wa li xelkê dixin. Di nava sikaka de li insana dixin. Û hê gelek sebebê dî jî elemetê qiyametê ye. Hene niha nayêne bîra min. Mede wê îçkî, qumar, zina wê wilo eşkere werê kirin. Pîrekê dengbêj û stranbêjî wê zehf bibin, wê derkevin. Wê hê gelek ilim wê bêqîmet bibê. Wê gelek iletê dî jî elemetê qiyametê hene. Niha ne li bîra min in. Hema bêje elemetê piçûk axleb çêbûne. Lê elemetê mezin ev hê nehatine. Allah Teala hewza me bike ji şerrê wê rojê. Amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rebûnî û Rebbê alemê ye.